Salat û silavên xwe rasterast dişînim ji Rewdeya Mutahhir Pêxemberê Medîneya Munewwir re. Silav û rêz temaşevanên TRT Kurdiyê hûn bi xêr hatin ser çavê min ser serê min re hatine bernameya dema fitarê. Em li ber Gola Xelîlurrehman li bajarê Pêxemberan bernameya xwe her wiha em dest pê dikin heta dawiya fitara Rihayê jî em bi hevdû re ne. Îro rojeka muhîm e ji ber ku Hem îro 15 rojiyê me li pey xwe hişt. Ew kesên ku di vî 15 rojî de di nav xêr û hesenatê di nav bereketa rojiyê de derbas kirin, şikir ji Xwedê ji wan re. Bereketa Xwedê li wan be. Ew kesên ku di van rojên 15 rojê ku derbas bûn di nav wisa sist de piçek sist vê rojê girtin, hêja 15 rojê dijî li gel we maye, li gel me maye, di nav xêr û hesenatê, di nav xêr û bereketê de em dikarin derbas bikin. Îro rojeka muhîm e, hem nîvê rojiyê ye, hem jî rojeka ku min goya rojeka muhîm e. Îro hem Neteweyên Yekbûyî, hem Birleşmiş Milletler, hem jî welatên tevgera îslamî ya teşkîlata îslamî ew bi xwe vê rojê wek roja êtîman qebûl kirine. Rojan êtîman îro em ê behsa êtîm û sêwiyan bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem ku di hedîsa xwe de dibêje ku dilê êtîman nêşînin. Di kirinên pêxemberê me de sallallahu aleyh we sellem de her wiha qedr û qîmeta êtîm û sêwiyan gelek heye. Çawa? Pêxemberê me dibêje ku dema we serê êtîmekî miz da, serî wê miz da. Ka tu were virê janê, ka tu were bam, ka tu were bam. Yani dibêje we serê wê miz da, dibêje wisa miz nedin. Di vir de wisa miz din. Jê dipirsin dibêjin gelo çima? Pêxemberê me dibêje ku bira zêde mû, bira zêde por bira bikevin destê we. Ji ber ku çiqas por bikeve destê we hewqas xêr û hesenat û bereketa Ew ê êtîma ê bikeve can û bedena we jî. Pêxemberê me rojekî li nav zikakê digere îdê dema cejnê, dema îdê hatiye. Tabî zarok li wê derê bi kêf û bi heyecan her kes cilê xwe li xwe kiriye, cilê xwe nû xwe kiriye. Ji xwe cilê xwe nû em gelek caran di nav rojane de jî di nav heyatê de cilê nû xwe dikin lê heyecan û kelecana ya cejnê Qe dibe wek hevdu, nabe wek hevdu. Di nav zikakê de digere zarok hemî dileyzin. Di nav wan de zarokekî tenê ku wisa bêkêf e, wisa serê xwe ew kiriye, cana li hevalê xwe dinêre, cana jî serê xwe ditewîne, bala pêxemberê me jî dikişîne. Diçe cem wî zarokê xwe wisa nêzîkî wî dike, dibêje çi ke te heye? Ka bêje ji min re. Çima tu bêkêf î? Çima tu cejnê de kêf nakî? Çima tu wek hevalê xwe nakevî kêf nakî? Pêşî ew nake, dibêje xeber nade, eyb dike. Dîsa jê dipirse, ev ca bersiv dide. Dibêje bavê min di Uxudê de, di herba Uxudê de şehîd ket dibêje. Diya min jî bi yekî re zewicî, ew kesê ku pê re zewicî jî min qebûl nekir. Dibêje ez êtîmek im. Pêxemberê me xwe li balê ye dibêje tabî ew nizane ku pêxemberê me ye, zarok nizane. Di vê navberê de navî wî Bişeyr e. Tê Pêxemberê me dibêje tu dixwazî ku ez te bibim malê, ez bibim bavê te. Dayika me Ayşe bibe diya te. Hesen û Huseyn bibin birayê te. Tu dixwazî? Dibêje ez dixwazim ya Resulallah. Pêxemberê me wî dibe malê, cilê xweşik lê dike. Wî dike ewladê xwe. Cilê xweşik lê dike. Xwarinê datîne berê û wî berdide zikakê dibêje here cem hevalê xwe bileyze. Tabî pênc deqeyê dinê zarokê ku wisa bi hestiyar bû aniha di nav kêf û şahiyê de di nav hevalê xwe de dileyze. Zarokê hevalê wî dibêjin dibêje ka ev çi ye te çawa kir? Dibêje wala halê mesela min ev e. Zarok di wir de dibêjin xwezî bavê me jî şehîd ketina di herbê de xwezî pêxemberê me jî bûna bavê me. Dema ku ew zarok dimire Efû, dema ku Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem koç dike, jiyana xwe ji dest dide, wê hingê bi şêr dibêje ku ez ana sêwî mam. Ewqas hestiyareke vê ewkê. Qedr û qîmeta Pêxemberê me em di hedîsên wî de her wiha di heyata wî de jî em dibînin. Îro me behsa sêwiyan bikin, îro me behsa êtîman bikin. Girîngiya îro Bê guman di rojiyê de jî diyar dibe. Rojî belkî ku ji bo ku em sêwî û êtîma em halê wan jî zanibin, belkî ji bo wê jî tê. Îro serokê şaxa ya İHH'yê ya Rihayê Behçet Atîlla mêvanê min e, li gel sohbeteke xweş, muhebbet û bereketa. Eşqa ya Remezanê em ê bi hevdu re bilind bikin. Hûn jî li gel me bin.